Li gorî Fermandariya Navendî ya Amerîkî, Centcom, firokeyên hevgirtina navdewletî ji heştê Tebaxa 2014 ta çardê çilê paşê yê îsal ve 948 êrîşên azîmanî birin ser rêxistina DAIŞ'ê li Iraqê. Her wisa firokeyên hevgirtinê ji sêhê Tebaxa 2014 ta çardê çilê paşê yê îsal 743 êrîş birin ser rêxistinê li ser zemîna Sûriyê. Di sisiyê çilê pêşî ya sala borî de Pentagona Amerîkî ragihand ku hin nîşan hene ku Îranê hin derbeyên azîmanî li Iraqê pêk anîne, li Îran ev yek ji hêla xwe ve red kir. Derbeyên firokeyên hevgirtinê car caran palîngehên petrolê li Meyadîn û Hesekê ku DAIŞ'ê wan birêve dibe û rojane derdora 300 ta 500 hezar bermîlên petrolê ji wir bi buhayê derdora du milyon dolarî derdixîne armanc dikirin. Di dawiya Hezîrana derbasbûyî de rêxistinê dewleta xîlafetê ragihand û paşê Kobanê dorpêç kir û êrîş bir ser Kobanê û bi hezaran welatiyên sivîl neçar man ku ber bi Tirkiyê birevin. Rêxistina DAIŞ'ê wiha birêve diçe, Xelîfe anko El-Bexdadî ye û di bin re encûmen jî hene. Ew encûmen jî ev in, Encûmena Şerîa, Encûmena Şêwermendiyê, Encûmena Leşkerî û Encûmena Ewlekariyê. Heman rengê rêveberiyê li her 16 wîlayetên di bin destê rêxistinê de ku neh jê li Sûriyê û heft li Iraqê ne pêk tê, lê tenê şûna xelîfe, walî, wîlayetan birêve dibe. CENTCOM texmîn dike ku hejmara çekdarên rêxistinê digihe derdora 31 hezarî, ji wan derdora 12,000 çekdar ji 80 welatên cîhanê hene. Ji ber şerê ku li Sûriyeyê diqewime bêhtirî sê milyon welatiyên Sûrî penayê Tirkiye, Libnan, Urdun û Herêma Kurdistanê bûne. Her wisa Netewên Yekbûyî ragihand ku derdora du milyon û 750,000 welatiyên Iraqî rastî astengiyan hatine ku bêtirî wan dev ji malên xwe berdane û reviyane.